Silav, êvar baş, hevanno hêvîdar û tev başin silametin. Anha em dibêjin bahoza dîplomasiya Kurdî li cîhanê heye. Rêzdar siyasetmedar Abdullah Demirbaş mîvanê min e çû Amerîkayê vegeriya ka em binêrin hevdîtinên wî çawa derbas bûn. Paşê jî em ê behsa encamên civîna li Münîhê bikin. Ev civîna ewlekariya Münîhê îro bidawî bû. Mazlûm Abdiya xifî Destek TV'de me godar kir. Pir mütevazî daxife ya. Mamoste bi xêr hatî. Navxêr dabê silav û rêz û hurmetê min heye hemû temaşevanan û Kurd û Kurdistaniyan. Gele sax wî mala te ava. Tu jî bi xêr hatî ji Amerîkayê te çi dît te çi nedît? Çawa bû Amerîkayê? Em vîya bêjin aslında di raya giştiya Amerîkada ji bo Kurda tiştekî baş heye ama zihniyetekî heye ki ser berjewendiyê xwe bi em bêjin bi Tirkiye, bi Qatar, bi Suudî Erebistan tiştên nebaş dike û van tengasiya didameşandin. Feqet ez bêjim ki li Amerîka bi raya giştî da jî li hemberê Kurda gelek kes dibêjin ki neheqî çêbûye li wan û ne baş bûye. Bi taybet jî tesîra İsraîl jî ez bawerim li wê derê heye û İsraîl jî ser Graham û wan endamê kongre û senatora hinkî polîtika hat guherandin ama herî tiştê girîng Kurda berxwedankî da û yekîtiya xwe xurt kir, hêstên netewî xurt kir û ev ya jî tesîra ser vî guhertina polîtikayê kir. Yani ez karim bi kurtasî viya bêjim û ev berxwedan û ev rihê yekîtî, ev rihê netewî ez bawerim tesîrê İsraîl û Amerîka tev da kir. Îro belkî em paşê xeberdin tesîrê xwe li Münîhê jî kir. Pêşî em cî bidin hevdîtinê te armanca we ya li Amerîkayê gelek fotoğraf hene li cem min. Vana kîne te bi kîjan armancî hevdîtin bi wan re çêkir? Em hinekî behsa van detayan bikin. Mesela gelek fotoğraf hene ez ê naberê de nîşan bidim. Pêşî armanca we ya çûyîne Amerîkayê û ev kîne li ser fotoğrafan? Aslında nabêna du sê meha de care di du diçim Amerîka û cara yekemîn Federasyona Separdî ê Cûhiya Federasyona wana min davet kiribûn ez çûm min hem li Washingtonê endamê kongre û paşê Yahudiya min hevdîtin kir û gelek li wê derê jî tiştê balkêş hebûn. Piranî wana wê demê da vî tiştî gotin. Gotin ki Qatar, Tirkiye û Suudî vî pêvajoya Rojava û gelek ciya dibekî bikin xeterî û ewa jî derket. Duhemîn ji bo pêvajoya Tirkiye bûn me kî xeberda bûn. Me got em dixwazin ev pêvajoya çareserî ji bo berjewendiyê Kurd û Kurdistaniyan û ji bo hemû her kesî baş bibe. Me wî kirbûn. Lê vî demê her sal li Amerîka vî demê da du tişt dibin. Ji bo azadbûna baweriyan û gelan zîrvekî çêdibe. Navê wî Summit e. Summit dibêjin. 2026 civîna wî hebûn û em jî dawetkar bûn. Duhemîn peyvî jî National Prayer Breakfast heye. Yani em bêjin oldarên cuda bawerimendan ji bo berhevatinê taştekî dixwin dua dikin güya ewa dikin lê hemû bawerî tên hemû ol tên ev ya di cîhanê de herî zîrva mezin e em jî hatûn davetkirin ji ber kî hûn zanin di şaredariya Sûrê da me van xebata kiribûn. Ez û pîrên Elewiya Birêz Ecevît Emre em beşdar bûn. Par jî wiha çaran da em li Kurdistanê vî civîn çêbûbûn em beşdarê wî bûn û îcarê jî beşdarê vê derê bûn. Tabî li vê derê me gelek siyasetmedar rayedarên em bêjin dewleta Amerîkî û gelek endamê kongresman û em bêjin oldarên cuda cuda ji Durziya ji Elewiyên Ereb û Kurd û Tirk bi Silmanan
em bêjin Budîsta û em bêjin evangelistan, ortodokstan û katolikan cûhiyan me dît. Yani gelek ji welatên din hatibûn ma wana jî dît. Mesela ev wêne li New Yorkê Federasyona Cûhiya Amerika me bi wan hevdîtin kir. Me pirtûk û gelek tişta pêşiyarê wan kir. Tabii li vê derê armanca me evekî me got ki yekemîn me li Rojavayê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê ev tişteke win dikin ji xwe me diparêstin. Ji ber wî fikr û remanê me da di sekülarizma me da hemû ol, hemû bawerî, hemû gel di nav yekîtiyê da bi hevra jiyandinê da azadbûnê û wekheviyê da em dixwazin bijî. Sîstema me ev e, fikra me ev e. Ama win bi polîtîkayê xwe piştgirî didin fikrên cihadîst. Kurda li Rojava gelek bedel dan. Li hemberê sîstema Daîş û El-Qaide û El-Nusra û niza çi. Kurda gelek bedel dan. Ji ber çi? Gotin hemû ol, hemû bawerî, hemû gel bi hevra di nav wekheviyê da jiyanek aramî da bijîn. Lê we van müdahalê xeletî şaşî ve sîstema cihadîst ve xelat kir û wan meşrû kir. Ji ber wî jî em vîya rast nabînin. Vî tiştî ji me gotin. Gotin Kurd mafdar û rast e jî. Ama berjewendî tiştekî cuda ye. Li emîn işte em bêjin sîstema Îranê filan bêvan heye. Ama tiştekî din jî heye, hûn Kurd neyekin. Yani Kurd bi yekîtiya xwe û berxwedana xwe ancak vî tiştî kar be. Yani go ana em vî polîtîkayê rast nabînin. Yani Trump û Tom Barak aslında gora fikrê xwe ew zihniyeta wan ji bo berjewendiyê xwe tiştê nebaş dikin û ev polîtîka xizmeta polîtîkaya Amerîka jî nake. Çünkü îro sîstema Trump û fikrê wî remanê wî ji xizmetê Amerîkayê dijdan. Mesela ev kes İmam Talib bi xwe misilmanê hemû Amerîka temsîl dike û em bêjin pêgirtiyê Mehmet Alî Qila ye. Ew tedî boksörê berê ye. Mesela me ji vîyara xeber da me got ki mesela Kurda ev e û gerek bisilmanên rastî piştgiriya Kurda bikin. Çünkü Kurd tu carî neyartî bi ola nekiriye, bisilmaniyê nekiriye, lê em ne fundamentalîstin, sekülerin, me got hemû camiyê xwe da ji bo Kurda vî qetliyama wan, wehşiyebûna wan duakî bikin. Got em ne polîtîkin ama got em ji bo Kurda em ê duha bikin. Mesela Ebu Talib ewa got. Yani İmam Talib. Ez ji ber çi dibêjim? Mesela me li wê derê çi dibêjin şêwirmendên Trump ji bo baweriyan hebûn me bûyî re hevdîtin kir. Cîgirê em bêjin wezîrê karê derve me bûyî re hevdît kir. Mesela ev kes hevserokê Samîtê ye. Herî qada bilin hevserok yek ev e û yek jî jinik e. Ev ya endamê Partiya Republike êdin jî Partiya Demokrat e. Me bi wan re hevdîtin kir nêzîkê 10 deqeyî zêdetir me gelek xeber da gotin hûn rastin û mafdarin lê işte polîtîkayê din em rast nabînin ji ber wî jî li vê derê roniştinekî tenî ji bo Sûriye heye. Yani di wî civînê da roniştinekî ji bo tenî Sûriye hebûn. Ez û pîrên Elewiyan jî li wê bûn. Birêz Sînem Mihemed Xan li wê bûn û Hişyar Özsoy li wê bûn, Garo Paylan li wê bûn. Ji Başûrê Kurdistanê wezîrê transportê yani çûndûna hatinê em bêjin hebûn û ji Rojhelat hebûn, Ermeniya hebûn, Dirziye hebûn, Elewiyan hebûn,
Aleviyên Arab Suriye hebûn hemû te beşdar bûn gelek jî baş bûn. Herî bêtir Nadîne Meanza hebû. Yani ew zanin berê ji bo bawerî û ola şêwirmendê Trump bûn û qada herî bilind bûn. Hûn zanin gelek di Rojava jî gelek ji bo Kurda xebatên pîroz kir û piştgiriya me kir û hên jî wî xebatê dike. Gelek rolê wî civînê da jî bû. Ji bo me taybet tiştekî din bû. Yani ji bo şexsê min jî tiştekî hestiyar çêbû. Civînekî hebû ez beşdarî bûbûm. Min êrî ew roniştinê da behsa şaredariya Sûrê xebatê me pir zimanî, pir olî, pir çandî û endamê meclîsa çila û ji bo jenosîtê me mominent kî çêbûn ji bo wî wan tişta behs kir got aslında Rojhelata navîn da ev proses ji bo wan pirsgirêkan çareser e. Tabii ez jî şaşmam piştî civîn qediyan min got ezim gelek ew jî şaşman piştî wî gelek ez hatin bi me re têkilî danîn. Mesela ev wî civînê ye. Yek Metropolitên Ermeniye, yek jî ambasadorê Ermenistanê ye. Evî civînê de hat kişandin eviya. Me vî tiştî bêjin. Mesela Wezîrê Karê Derve cîgirê wî ev kes ev jinik û zilamê wî ye mêrê wî ye. Ev ya hevserokê Samîtê ye û mêrê wî jî ambasadorê berê ye. Lê ev jinik tiştekî wê taybet e. Bavê wî ji Holokosta cuhiya Raviyaya hatiye Amerika û we kongresman. Sernavî wexvekê ye û bi taybet jî pir însanekî pir dilxwaz e û ji bo bawerî ola baş bibe diye xebat jî dike. Cuhiye bibe. Me bi wî re gelek têkilî danî ji ber çi dibêjim me li wê derê vî tiştî got. Li Kongra Amerîkada civînek ji bo parastina yani zagonekî heye li wê derê ji bo wî civînekê ye em dixwazin piştgiriya wî bikin. Yani hûn Kurda biparêzînin. Kurd di Rojhelata navîn da herî baweriyan ra em bêjin baweriyan ra tiştekî pîroz e û wan diparêzîne. Ji ber wî jî me got lazim e hûn piştgiriya vî sîstema me bikin. Mesela Rojhelata navîn da Başûrê Kurdistan û Rojavayê Kurdistan tu dibînî hemû gel hemû bawerî di nav aramiyê da û aşîtiyê da û wekeviyê da dijîn. Me vî modelê got ji ber wî me gotî colanî û sîstema din nerastiye û ji bo xeteriye ji bo her kesî. Piştî wî dibêjin think tankî muhafazakar heye bi taybet evangelîst li wê derê bûn. Tiştekî hestiyarî dîsa bo me çêbû. Li wê derê cîgirê serokên wî think tankê me paşê li wê derê hîn bûn kî bavê wî Ermeniyê Diyarbekir e. Pir balkêşe. Erê me li wê derê behsa şaredariya xebatên me ev ya senatör kongresman e ev kes. Mesela ez ê behsa wî civînê jî bikim. Li wê derê me behsa Ermeniya, Suryaniya wan xebatên restorasyona kilîsan û ji bo zimanê wan me xebatan kir. Got bavê min jî ji wê derê hatiye û ez axa min wê derê ye. Me jî xelat hanîbûn ji bo Amedê ji Amedê hanîbûn me diyariya wî kir. Gelek hestiyar bû bi rabû me hemêz kir û kêfa wî hat. Got ew em dibêjin benî hûn dibin meşlûl an nizanim benî wana bên kir. Got ev bêna welatê min dide. Gelek tiştên hestiyarî bû. Nêzîkî 2 saetî me xeber da. Kek Abdullah tiştek pirsim mamoste. Em zanin di vê şerê li Rojava Kurdistanê de cûhiyan xebat kir ji bo Kurdan, ji bo dîplomasiyê.
Lê em tiştekî din jî zanin ku Ermenî hinekî xeyîdî ne ji Kurda. Di mesela 1915 falan da gelo di qada navnetewî de yan jî diasporaya Ermenî ya li Amerîkayê yani ew jî pozîtîf dixebitin ji bo Kurdan yan bi giranî di hevdîtinê xwe de aciziya xwe ya li hember Kurdan tîne ziman. Ez vî tiştî bêjim piştgiriya me dikin. Mesela Hala. vî kesîra me lêborîn xwest wî demê tiştek got. Got ana dehê Sibatê da li Kongreya Amerîkada civînek heye. Ser ji bo Rojava û Kurda got aslında pişt perdede em alîkarî dikin. Yani got em piştgiriya wî dikin. Yani ev sazî nêzîkî ew kê jî nêzîkî Trump jî û yek kesê wan wek şêwirmendê wî ye bi taybet hem roniştinê cuda cuda da Ermenî piştgiriya Kurda jî dikirin lê tabî pirsgirêkê xwe jî digotin ama bi rastî têkiliyê xwe bi me baş bû. Yani girî û gazinciyên garo paylan hebû me Wî gazincî wî heye dibêje dîplomasî rind çê nabe vêderê lazim e giranî bêdayîn ev tişkî rexnekî di cî da ye dibêje Kurd gerek li ba dera wek me lobiyê xwe xurt ke. Mesela ew em bêjin sazîkî lobî da dixebite dibêje ez ji bo aşîtiya Ermeniya û Azerbaycaniya dixebitim got binêrin em hatine astekî baş lazim e Kurd jî wek vê wana xebat bike rexnekî di cî da ye ez bawerim tiştekî baş e ew lê wê derê ez vî tiştî bêjim Durzî gelek nêzîkê me bûn Alewiyên Ereb nêzîkê me bûn ew jî piştgiriya me dike heta me û Durziya bi hev re çapemeniya wan re daxuyanî da ji bo piştgiriya hevdû bikin û gelekî pisporên akademîk hebûn ev wêne ye pisporên akademîk Alewiyên Ereb hebûn wana ra jî me hevdîtin kir wana jî gotin em piştgiriya Rojava ji bo Kurdan tiştan ev vî tiştî me xata sor kişan me got statûya Kurda çi be ê Durziya û Alewiya jî ew dibe yani ji bo wî ew jî biyazanin dibêje eger Kurd azad bin em jî azad dibin û Kurd têk herin em jî diçin ji ber wî divê qedera me girêdayê hevdû ye em dixwazin bi hev re bijîn û sîstemekî ademî merkeziyetçî be yani statûya me herkesî hebe bi taybet em ser statûyê jî me gelek sekan me got kî lazim e federasyonekî ya jî xweserîkî hebe li wê derê ev ya nebe pêşketin nabe û lazim e zagon bê guhertin yani anayasa em bêjin Edî. Tabii di nav van civîna civînekî taybet jî hebûn Mihemed Alî İsa heye serokê bisilmanê cîhanê ye yani serokê sekreterê giştiyê rabitayê bûn ji bo wî civînekî çêbûn pêncî şêst ket beşdar bûbûn ev xelat medawî ev kes ji xwe însanekî pir meqûl e însanekî pir aramî hest dike bi hev re cuda jiyantî hest dike lîberal e jî ji alî fundamentalizmê qebûl nake me bi vîya re hevdîtin kir me got kî yani Kurd vî rewşê dane gerek bisilman ola İslamê olekî aştîxwaz e û lazim e van fundamentalîstan ser navê İslamiyetê van xeteriyan van jenosîda li Kurdan nekin lazim e hûn jî vî alî da piştgiriya Kurda bikin ez ê piştî Erebî zanim got ene ekrad wê hebîbî yani got em Kurda hes dikin û Kurd başin me got Kurd sekûlerin ama oldarin yani ola xwe diparêzînin însan meqûlin ji ber wî gelek baş bû ev civînê da senatör û endamê kongre hebûn me hemû wan tek tek ji wan re ji bo piştgiriya wî qanûnê xwest herî bêtir
Serok Vezîrê Norveçê ê berê jî di wî civînê de bûn. Me bîra ev dîtin kir hûn zanin ew wexta Osloyê jî li wê bûn. Me bi taybetî vî pêvajoyî van tişta me jê re got, lê me tiştekî wî ji me re got ku ez nêzik ta ez ê bi Erdogan re xeber bidim ka hûn çi dibêjin. Me got lazim e yek pêvajoya Tirkiye çareser bibe ser aramî û aşîtî û demokrasiyê. Çünkü xeterbûna Tirkiye tesîra xwe li Sûriye Iraqê jî dike. Ev fundamentalîzma Sûriye aslında binêvî de Tirkiye heye. Yani Colanî ninin li wê derê me got sîstema Tirkiye'ye. Tirkiye gerek lazim e di vî alî da destê xwe ji Sûriye vekişîne yek, du emîn herî bêtir lazim e vî pêvajoya çareserî pêşta bibe, gavên hukukî, gavên siyasî babêje û girtiyên hepsê bi taybet birê Selahattin Demirtaş û hevalê wî bê berdanê em viya dixwazin got ez ê viya bêjim jê re. Lê me got lazim e haziriya anayasakî sivîl û demokratîk bêkirinê dî. Türkiye ihtiyaciya wî bi vî heye. Mamoste bi destûra te eger meseleyê me Amerîkayê eger te hemî gotibin em dikarin derbasî mesela Yani Münihê ez bikin. kurtasî karim vî dawiyê wî bêjim. Me li wê derê vî tiştî got dît. Evan kesan hemû tek tiştekî dibêjin. Berjewendî esas e. Di van berjewendiyê da win quwet nebin, hêz nebin, bi xwe bawer nebin, hêzekî bi xwe nekin û yekîtiya xwe win nekin, kes ji bo wê tiştekî nake. Ji bo wî du tişt girîng e. Yek berxwedan, di do yekîtiya Kurd û Kurdistanî ye. Lazim e ji ber wî jî dîplomasiya hevpar bêkirin. Stratejîkî hevpar bêkirin û parastinekî hevpar bikin. Mesela ez vî pêşniyarê dikim. Di vî xebatê da binêrin Birêz Mesûd Barzanî, Birêz Mesrûr Barzanî, Nêçîrvan Barzanî, Bafıl Talabanî û partiyê me Rojelatî, bi taybet Mazlûm Abdî û İlhan Ahmed û ê Bakur gelek hêzên xweş da Kurdan ji bo yekîtiyê û gelek dîplomasî jî kirin. Ev rihê yekîtiyê quwet da hemû Kurda û vî quwetê xwe berxwedanê da nîşandan û polîtîka hat guhertin. Mesela Leslie Graham çû İsrail, ji İsrail quwet girt û vegeriya wê derê. Çünkü ev rewş xira bibana pêşî İsrailê jî ne baş bû. Yani vî tiştî bû. Kurd bibin yek, wê çaxê pêşketin baş dibe. Pêşniyarek min heye. Yek, Birêz Mesûd Barzanî spasiya xwe ji bo wî û hemû kesa dikim. Lazim e di rêveberiya wî da mesela Mazlûm Abdî, İlhan Ahmed, Nêçîrvan Barzanî û Rojelat û Bakur heyetekî hevpar 4-5 kes herin Amerîka, herin İngiltere, herin Çînê, herin Almanya, Fransa, İtalya û İsrail dîplomasîkî hevpar bikin. Ev bile tibibe sebebê gelek tişta. Binêrin ev berxwedan û yekîtî bû sebebê Münihê. Ez bawerim ev tişt tibibe sebebê gelek tiştê baş. Çünkü berjewendî ye. Vî tiştî dibêjin. Wînê çi bidin me hûn çi dixwazin ji me. Niha civîna li Münihê îro bi dawî bû 15 mehê bû. 3 roj dewam kir. Tu çawa dibînî Mazlûm Abdî, İlham Ahmed hatin wê derê, Nêçîrvan Barzanî li wê derê bû. Yani sê Kurdan li ser navê Başûrê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê temsîla Kurdan kirin. Ez hinek nêrînê te merak dikim. Belkî te şopandibe. Me ji li vê derê pir weşan bi rêve bir. Ez pêşî vî tiştî bêjim. Bi taybet pêvajoya Tirkiye, silahberdan û fesehkirina PKK aslında rê gelek tiştara vekir. Em bêjin nebêjin. Mesela Amerîka me vî tiştî dît. Berê digotin hûn çek bikartînin filan û bêvan. Lê îcarê daha rehet bûn. Kurd bêtir rehet bûn. Yani
peyvajoya Brez Öcalan dest pekir ev fesihkirina PKK û çekberdan gelekî imkanê zêde daye. Di emîn ev bû sebebê xurtbûna yekîtiya gelê Kurd jî. Binêrin. Em vî tiştî bibêjin. Îro berxwedanekî hevpar û rihê netewî xurt bû, bawer bikin viya tesîra xwe li Munîhê kir. Gora min sê tişt pir giring e ji bo mînaka Munîhê. Yek, Brez Mazlum Abdî û Brez İlhan Ahmet di fiiliyatê da tê naskirin ama di resmiyetê da nayê naskirin. Ama hatin wê derê. Binêrin. Çünkü ev konferans resmi bê naskirin batkin. Yani wana bi rayên Sûriye ra wek hevpar, wek em bêjin wek hev hatin pêşwazî kirin. Ew masê da İlhan Ahmet û em bêjin Şara û ew ê Şabanî bi hev re rûniştin. Bi Amerîkiya re. Ev ya wek hev hat dîtin. Di do statûya Brez Nêçîrvan Barzanî çi ye? Ba min Mazlum Abdî û İlhan Ahmet jî ew bû. Yani aslında di fiiliyatê da vî peyamê dan ki li Başûrê Kurdistanê statûya Kurda çi ye? Li Rojavayê Kurda jî ev e. Ba min ma'na xwe du emîn ev e. Sê emîn ji bo me hestiyariyên netewî da jî tiştî. Brez Nêçîrvan Barzanî, Mazlum Abdî û İlhan Ahmet bi hev re hatin wê derê polîtîkakî hevpar, dîplomasîkî hevpar kirin. Binêrin ev serkeftinekî mezin e. Ez bawerim heya hatina wê derê jî Kurd bi hev re hereket kirine. Yani tesîra Brez Mazlum Abdî û İlhan Ahmet da hatina wîn da ez bawerim Brez Barzanî û Brez Talabanî û ê din jî tesîra xwe hebûye. Ji bo wî bi yekîtî de kuvvet heye. İşte Munîh ma'na xwe ev e û herî bêtir di Munîhê da Rojev Kurd bûn. Yani hemen hemen herkes bi Kurdara alakadar bû. Yani aslında mijara Munîhê aslında Kurd Kurdistanî bû. Herî çaremin jî ev bûn. Yani hem Mazlum Abdî, İlhan Ahmet û hem jî Nêçîrvan Barzanî li wê derê bi Amerîkiya ra, bi Cûhiya ra, bi Almana ra, bi İtalyaniya ra, bi herkesî ra, Suudiya ra, herkesî ra hevdîtin kirin. Mijar aslında ne ewlekarî bûn? Mijar ba min Kurd Kurdistan bûn. Ev bile bi serê xwe serkeftine. Ama nayvî manayî em Kurd sis bibin û bikevin rehavetê. Hên ew ne qediya ye. Yani xeterî ne qediya ye ba min. Hên jî hêzên qirêj dixwazin di wan tişta biqedîn. Bi taybet hem Başûr hem jî Rojava. Binêrin Hakan Fidan rasterast bû. Em vî tiştî gerek zanibin. Em hemû Kurd û Kurdistanî em Rojava gere biparêzînin. Ew parastin ne tenî ji bo Rojava ye. Ji bo hemû Kurdistanî ye. Eger Rojava bikeve, di Başûr jî bikeve. Gava Başûr ket, Rojava dikeve xeterî ye. û Bakur jî dike xeterî. Ji ber wî hemû Kurd û Kurdistanî bi rihên netewî lazim e parastina wî. Gava vîya kir, lazim e em vî tiştî jî diyar bikin. Em bêjin ki em ji xwe re çi dixwazin? Ji Ermena, ji Siryana, ji Ereba, ji Farisa, ji Tirkan jî wî dixwazin. Wek hevî em ji her kesî re dixwazin. Ji cîranê xwe re jî dixwazin. Em dem neyarê gelanin. Em netewa xwe diparêzînin ama em ne nîjadperestin. Ev xet pir giring e. Yani lazim e binêvî bê xêzkirin. Çünkü gelê bindest dîsa vî tiştî. Mesela Ermenî, Suryanî dibêjin gelo hûn me dîsa hûnê
şerjekin ya jî hûn ê tiştê bi me bikin em dibêjin binêrin Başûrê Kurdistanê Ermenî, Siryanî, Kildanî, Êzîdî, Alewî, Kakayî, em bêjin Tirkmen hemû bi olê xwe bi netewê xwe hene. Rojava dîsa awa ye. İşte fikrê me ne ew e. Di fikrê Kurd û Kurdistaniya da netew hezkirin heye, netew nijadperestî tune. Lazim e em viya jî bêjin. Çünkü gava em gava van tişta dibêjin, ew jî ditirsin, lazim e em binêviya xêz bikin, em Kurd ji Ermeniya ji Kurdara jî wekevî dixwazin. Çawa em ji xwe re dixwazin se. ناڕاستە ئەو گوتنە گەوادن تە گوت پارتیا کارکرین کوردستانی dev ji çekan berdaye ev jî rêlber dîplomasiyê vedike mirov rahettir dibet qala navnetewî de veya li Münihê jî hat belkî piştrast bû ji ber ku Ewropa bi taybetî Almanya Mazlûm Abdî pir baş nas dike zane ji kîjan kevne şopiyê tê ama digel wê jî rê vekir ji bo ku were tevlî civîna yek ji civînê herî mezinê cîhanê bibe civîna ewlekariyê mesela veya pir mühim e hem jî dostê qedîmiyê Almanyê li dij derketiye dewleta Tirkiye digel vê yekê eger Ewropa rê dabe Amerîka rê vekiribe veya tevlîbûna Mazlûm Abdî ya vê civînê bi serê xwe pir watedar e yani digel ku zanin vî tiştî kir binêrin du tişte Yani- yek berxwedana Kurdaye di do yekîtiya Kurdaye û hêzên dîn jî alîkarî kirine yani ez bêm tesîra piştgiriya İsraîliya heye piştgiriya Fransîya heye Almanya heye Amerîkiya heye yani ew wezîrê karê derve ê Amerîka bi xwe civînekî kir hemî em bi ew vegirê didin yani pêvajoya çekdanîna PKK rê li ber pêvajoyekê nû vekiriye ez behsa wê yekê rast e yani vî tiştî jî ez karim bêjim bi rastî jî yani herkes zane ki gerîlakî kevne Birêz Mazlûm Abdî binêrin gerîlayekî PKK hat pêşwazîkirin ev ji bo me baş e mesela me bangewaziya xwe kir me li Amerîka vî tiştî jî girt yani wan dema gotin yani ev polîtîkaya Amerîka ne rast e ihtimale ev tişt bê guhertin jî çünkü ew kongreda jî dehêmeyê de ew civîn çêbûna wî bile alametê guhertinê bûn mesela cûhiyên New Yorkê jî ji me re gotin em vî polîtîkayê rast nabînin Qatar û Suudî û Tirkiye dibêjin vî tiştî dibekî nexwazin xira bikin ama ev tişt ji bo rojhilata navîn xeter e me vî tiştî got yani ewlekarî û azadiya Kurd û Kurdistan û wekheviya Kurd û Kurdistan ji bo ewlekariya İsraîl ji bo ewlekariya İranê ji bo ewlekariya Iraqê Tirkiye jî baş e aramiya rojhilata navîn e Ama mesela dünya diguhere, Almanya guherî, Ewropa jî diguhere, em bi xwe jî diguherin di nava xwe de. rast e Tişta ku naguhere dewleta Tirkiye ye. Em çawa dikarin dewleta Tirkiye kengî diguhere, kengî rastiya Kurdan qebûl dike. Niha di encama vê pêvajoyê de rastiya me qebûl dike nake, di destûra bingehîn de bi cihê dike nake. Niha komîsyonê rapora xwe hazir kiriye, pêşkêşî meclisê kiriye, van rojên pêşiya me wê eşkere bibe. Lê em tiştekî tê de em hêvî bikin nekin. ez tişkî dibêjim dewleta Tirk rayedarên Tirka biraz zanibin cîhanê mêzekin ê xwe rast nekin tên rastkirin ev yek du emîn rastkirin ne tenê ji bo berjewendiyê Kurd û Kurdistaniya de guhertin ji bo wan jî baş e yani êdî sîstema xwe nikarin bi rêve bibin yani bi vî halî ne aboriyê ne rêveberiyê ne siyasetê ne jiyanê nikarin bi rêve bibin away hûn dibînin rewşa Tirkiyeyê da psikolojî û civakê pir xirab e êdî însan
Heya edbêjin nehdeh salên uyuşturucu ketiye her jî. Yani zarok dibêjin 15 milyon kes müptelayê van tiştê nebaş bûne. Di do kumar van tişta zêde bûye, fuhuş zêde bûye, intihar zêde bûne, şiddet zêde bûne, kriminalize, dizî û em bêjin xapandin û filan bêvan zêde bûye. Ana gava civak pişaftinekî wî çêbe êdî kes nikare pêşiya wî bigire. Di do yani aboriş xwe pir xirab e êdî jiyan naymeşandin. Wê çavê ti cîkî de ev biteqe. Tek çara wî heye. Êdî ya tu xwe bigewrîne ya jî bê guhertin. Aslında Devlet Bahçeli akıl ki devlemendî ew dike. Yani lê em Kurd jî êdî xulamtiyê qebûl nakin. Ama Em mamas tiştekî mamastî xwe re bêjim divan rojên dawî de min sê çar daxuyaniyên Devlet Bahçeli dîtin yek netê da êdin xirab bûn. Yani yek ku dibêje behsa İmraliyê dike Serhedîn dike dibê werin berdam temam ew baş bû pozîtîf bû. Lê mesela îro tiştekî dibêje dibê li Sûriyê terör bi dawî biye ev serkeftina duyem ev rizgariya Sûriyê ye. Yani hê jî ez di evê de me ez dibêjim vana dibêjin em Kurdan bê çek bikin em per û baskî wan bişkînin êdî ew nikarin li hember me derbikevin em ê wana zeft bikin em ê wana dîsa wergerinin zemanê berê. Yani ez bawer nakim ku Devlet Bahçeli û revebirên îro ê dewleta Tirkiye samîmî û durist bin di mesela vê pêvajoyê de. Ewlbendê ne ku Kurd xwe qels bikin û ew bikaribin bi şiklekî siyaseta xwe ya berê asîmilasyonê bidomînin. Yani ez tişkê de me. Devlet Bahçeli devleta xwe difikire. Ez tiştekî dicî da dibînim. Ez xwe bikim şûna wî ez rast dibînim. Lê ez wek Kurdekî vî tiştî dibêjim. Eger ew viya difikire wê çavê wezîfê min çi ye? Wezîfê min yek hestê netewî û çandî, hunerî, nasnameyî ez pêş bixim. Di do berjewendiyê Kurd û Kurdistanî ser her tiştî bibînim. Ana Kurd vî tiştî bibêjin. Bê çek nabe. İşte Kurd bê çek bimînin ti çi bê serê wan dît. Lê Kurd çek ji boyê parastina xwe bikartînin. Ji boyê êrîşkirinê nakin. Ev xetekî pir girîng e binêrin. Kurd tu cara çekê xwe ji boyê zilm û zordarî bikar naniye. Kurd mecbûr maye çek bikaraniye. û ji boyê parastina xwe kiriye. Em dibêjin hêzên parastinên hevparê Kurd gerek hebe. Ama ji boyê parastina xwe. Di do lazim e êdî herkes siyasetmedarê me. Vî tiştî binêrin Devlet Bahçeli û CHP û filan û bême hemû tişt di fikra xwe de yek difikirin. Dibêjin kî devletimiz var olsun. Yani devleta me bijî. Rast e yani merû xwe bike şûna wan rast difikirin yani. Lê gerek em jî vî tiştî bifikirin. Berjewendiyê Kurd û Kurdistanî ser bîrdoziya, ser partiya, ser heremiya, ser perçan, ser eşîra, ser baweriya, ser mezheban bilind bikirin. Ev xeta me ya sor be gerek. Ez nabêjim bira hizb çê nebin. Bira hebin. Bira bîrdozî hebin yani îdeolojî bira hebin. Bira cuda cuda em bêjin heremê me bira hebin. Eşîrê me jî bira hebin. Baweriyê me cuda jî hebin. Ama ev ya dewlemendiya me ye. Ama ev nebe sebebê perçebûna me. Em ser van esasiyan xeta xwe ya sor diyar bikin û Kurd û Kurdistanî ser van hemû tişta bilind. Gava em awa bikin, em ê qezenc bikin. Binêrin vay ortaya minî hêda ev encam girt. Demek ki herî piştir hebe kongrekî netewî bibe
û hêstê netewî ew bibe, ez bawerim wê çaxê tê qalekî daha mezintir bibe. Em çima nekin? İşte ji bo wê dibêjim dewlet Bahçelî wezîfê xwe dike. Lê em Kurd û Kurdistanî wezîfê xwe çi dikin? Em ji xwe bipirsin. Yani em nikarin bêjin çima dewlet Bahçelî ava dibe. Ew ji xwe dewleta xwe diparêzîne. Me qey ti qenciya me bifikre. Ji xwe qenciya me bifikrane em 100 sal e xulam nedibûn. Lê lazim e em êdî li xwe hîn bibin û bikin. Ji bo wî bi taybet dîsa ez dibêjim dubare Birêz Serok Barzanî di rêveberiya wî da hêzekî em bêjin heyetekî hevpar çarperçê Kurdistanê here Washingtonê bi Trump ra rayedarê wan re xeber de, Macron re xeber de, Merz ra xeber de, işte İtalya re xeber de, here Netanyahu re xeber bide, hemû ciyan em deriyê wan lêxin. Em bêjin ki em Kurd bûne yek, em ji bo berjewendiyê xwe gund çi ji me dixwazin, em ji we çi dixwazin gerek êdî bêjin. Dîplomasî ev e. Ya buna bedran eval meriviya bifikre. Ev ya mesele ye. Ana em nebin yek. Berjewendiyê xwe didomînin ji bo xatirê me çima bikin? Yani mesele berjewendiye. Hêzên navnetewî ege em kuvvet nebin, ege em hêz nebin, çima bidin me? Yani em berxwe nedin, yekîtiya xwe nekin, çima bi me ra bibin? Ji xwe me ew kewan dimeşe. Ji bo wî gerek em ya bifikrin û dostê xwe jî zêde bikin. Bi rastî dîsa dubare dibêjim em ji xwe ra çi difikirin, em gerek evêke gelêke di Kurdistanê da dijîn ji bo wan jî aynî tişt difikirin. Bira ew neke me jî yekî. Em İşaret dibêjin em di ser axa Kurdistanê kîja netew, kîja ol, kîja çand heye ji bo me muqeddes e wek me ye. fikrên rastê mamoste sidî sed bi te re me balkêşin divê berjewendiyê netewî xeta me ya sor be di ser her tiştî re were girtin di qada navnetewî de dîplomasiyekê hevbeş ya netewî were pêşxistin. Ez dibêjim qey îşaretê baş hene wê rojê me Rêzdar Murat Karayêlan godar kir dibêje ev niha bahoza serhildana Kurdan çêbû ji ber ew êrişa ser Rojavayê Kurdistanê. Mesela dibê yekê Kurdistan yeke ev şiara milletê Kurd ev rabûna serpiya ya milletê Kurd ji bo me talîmat e. Veya heqeten tu çawa dibînî û ev îşaretê guherîn û veguherînekî ye di nava tevgera siyasî ya Kurd de ku giranî dida îdeolojiyê heta niha. Gelo xeta netewî ew ê pêş bikeve di nava tevgera siyasî ya Kurd de. Li Bakurê Kurdistanê dibêjim. Ne tenî Bakurê Kurdistan, tu çar perçê Kurdistanê da ji ev tişt bibe. Başka êdî Kurd hişyar me gotinekê ez bê dij û xwediyê malê be ev du hesiya ye. Bi taybet ez vî axaftinê gelek pîroz dibînim. û bi rastî jî tiştekî di cî da ye. Yekemîn Yek ji şertên demokrasî jî ne gelo. Mesela Tabii ki. demokrasî çi ye meriv goh bide milletê xwe. Ana Milletê me çi bixwaze meriv li gorî milletê xwe Peki bedran. Ana em vî tiştî dibêjin demokrasiyê dixwe. Sibê em bêjin Kurdistanekî azad çêbû. Em ê qey demokrasiyê di nav xwe de ava nekin. Fikrên cuda, olên cuda, netewên cuda ti bi me re kîjan hiqûqê bijîn? Qey em ê jî bêjin bir Kürt dünyaya bedeldir. Burada herkes Kürttür. Na ama çikinav. Ve çi ferqa me heye? Em demokrasî ji xwe ra jî em ê bikin. Di do. Binêrin di vî çalakiya da tiştekî derket holê. Berxwedana Kurda bi hêstê netewî xurt kir û derket ser îdeolojî û ser partiya û ser eşîreta ser baweriya. Ev gel însiyatîfekî kir. Min gelek cara vî tiştî digo. Min digo şertên Kurda di do ye. Ya tê hêzekî mezin Kurda bîne ber hevdû bêjin ya hûn ê bibin yek
وەک نۆتیدا وزانن بارزانی و تەلەبانی لە ئەمریکا هەنین بەرەودوو ئەv نەڕاستە یاژی تگەل بنیدا وەک دەبێژین یا یعنی وەک لەهی وەک لاسەری دەرکەوە bêjekî ya hûnê bibin yek ya em we qebûl nakin. Aslında vî peyamê dat û birêz Qeraylan jî vî tiştî dît û daxuyanîkî gelek baş kir. Got ev ji bo me talîmat e. Lazim e hemû siyasetmedar binêrin birêz Öcalan got kî bira birêz Mesûd Barzanî kongre netewî top ke û bibe serokê wî. Neyse. Piştî wî gelek werdin çêbû. Di do ez vî tiştî dibêjim. Lazim e hemû Kurdistanî fikra xwe ê Başûr, ê Rojava, ê Rojhilat û Bakur tevda siyaseta xwe êdî gerek goraviya bigewrînin û gerek goraviya bikin. Ev gava bû siyaseta me ti pêş de here û pêşketinê me jî pêş de here. İşte binêrin Münih mînake. Ne hewceye başka tiştek. Dibe kirinekî ji hezar nasîheta çêtir e. Binêr li Münihê hevgirtina Kurda çêbû, çûndin çêbû. Li wê derê bi hev rabûn serkeftinekî damezin çêbû. Binêrin ew tiştekî ez dibêjim bibe. Hûn bibîne em ê çawa bibin. Ji bo wî lazim e ev bibe tebliğ edibim. Lazım e siyaset xwe bike. Lê daxwazî kimin din jî heye eger destûra te hebe. Kerem kebam. Gerek vî demê da em çawa yekîtiya xwe dixwazin lê ê li hemberê me dagirker jî yekîtiya me perçe dikin. Em gerevî alî da jî herkes hişyar be. Yek. Hinek dibêjin em bisilmanin ne Kurdin. Hinek dibên em zazan ne Kurdin. Hinek dibên em Elewî ne Kurdin. Hinek dibêjin em Êzîdî ne Kurdin. Evana ne rastin. Em pêşî Kurd û Kurdistanî ne. Paşê ya jî ev divê ez komünîstim û filanim ya jî liberalim ya jî rastgirim. Em pêşî Kurd û Kurdistanî ne. Gerek ev de. Ji bo wî van tişta ji bo perçebûna me hinek sîstem dike hinek jî em bê niyet bê zanebûn van tişta dikin. Du emîn em li hemberê xwe zimanê xwe em ê çêkirinê bikin. Em gotinên topkirinê topê serhevdû bikin. Em malmezinin. Gava malmezin bî gerek himbêzkirina te jî mezin be. Em gerek tehemûlê hevdû bikin. Em gotinê ne baş hevdûra nebêjin. Em bi hezkirin û bi rêzgirtin li hemberê hevdû rexnê xwe bikin ama em ji bo pêşketinê jî çi ji destê me bê em wî bikin. Rica dikim herkes zimanê xwe erînî bike bira. Rast e. Rast e. Di mesela siyasî de edalet jî pir ne mühim e gelo mamoste. Mesela em wextê ku em wextê mafê hemî milletan diparêzin pêşî dibe em adîl bin. Niha kîjan millet xwedî kîjan mafan e, kîjan millet ne xwedî wan mafan e. Mesela tamam milletê Tirk biratiya milletê Kurd û Tirk pir baş e. Biratiya milletê Kurd û Ereb pir baş e. Ama ew milletê ku em behs dikin heqê wan ê netewî ji xwe misoger e, garantî ye, mektebê wan hene, zanîngehê wan, alimê wan hene, 22 dewletê wan hene. Ê Tirka dîsa bi vî şeklî ansîklopedî çê dikin, rewşenbîrê wan spî heta êvarê pirtûkên xelkê werdigerin zimanê xwe, pergalekî wan heye bi rêva diçin û astêya rewşenbîriya wan jî her roj pêş dikeve. Di vê derê de di nava hemî milletê rojata navîn de yên mehrûm yên mağdûr em Kurd ne aliyê me rewşenbîrî pêş dikive ne pergalekê me heye ne em dikarin ji îlma navnetewî fayde bibînin ne em dikarin bi zimanê xwe perwerdeyî bibînin. Ji ber vê yekî evveliyet parastina mafê Kurdan e. Yani vaya fikrê min ez dibêjim. Li ser vê
ez şiruvate merak dikim. Yani adaleti de vakti ku merov mafin milletan de parayse tabi hemi millet birane. Veya nimeteki medeniyeti edibijim. Aştı jî, demokrasi jî her tişt lê divê adalet cewab pêk were. Kîjan millet kerem ke mamoste ez fikra te merak dikim ser vê. Ana em çi tekoşîn dikin? Tekoşîna hak û adaletê dikin. Ciyê adalet tune ve şer heye. Em ya gerek teslim bikin. İro em Kurd xwediyê maf bana, heqê me hebana, eger adalet bi rast bana, îro Kurd aqas bedel nedidan. Ma Kurd haşa dininin aklê xwe hunda nekiriye, xwe perçe nekiriye ki xwe bide kuştinê ya jî insana bikuje. Em dibêjin wek insana Kurdekî, Türk, Arab, Faris çi mafê wî heye bir ew jî ew be. Ev adalet e, ev hek e. Yani em ne zêde ne kêm dibêjin. Ev adaleta me ye. Yani xwestina adaleta me ye û mafê me ye. Lê ev tişkî din jî bêjin. Gava em viya dikin gerek lazım e em jî adaletê biparêzîn. Em hukuk dibêjin, ne wisa? Dibêjin gerek hukuk bilind be. Yani her ciyê esas hukuk e. Lê em zanin ki bê adaletî kî hêzdar be hukuk goravî dijî. Ne wisa? Gerek em jî êdî di nav xwe da, di nav Kurdistanê da û her cî da em serdestiya hukukê bixwazin û bikin jî. Yani gerek em adaletê bînin cî. Em vî tiştî dibêjin. Em neyarê Tirka, Kurda, Farisan ninin. Ermeniya, Suryaniya, Türkmena jî ninin. Em ne neyarê kes. Lê em tiştek dixwazin. Îro Türk, Arab, Faris û kî dibe birav be. İngiliz, Alman, çi mafê wî heye bira mafê Kurda jî hebe. Ma ji me re hek e, ji me re jî hek e. Niha di nava me de jî hewayekî wisa çî bîye mamoste. Wextê ku merov behsa mafê netewî Kurda dike, wextê ku merov tiştê ku hemû cenabê te behs dike, merov wana wextê dixwaze bi dest bixe, mîna ku merov dijberê biratiya gelan be. Tiştekî wisa tune. Merov dikare alîgirê biratiya gelan be, ama di aynê demê de merov dikare hemî mafê netewî Kurdan bixwaze û ji bo wî jî tê bikoşe. Merov dikare netewperwer be, merov dikare wala. Eger em bêjin ki Kurd ji her kesî serdestin. Herkes ji bo xizmetkarê Kurda ye. Eger Kurd hebe dinya heye. Eger em viya bêjin em xeletin. Em bê adaletî dikin, neheqî dikin. Lê em çi dibêjin? Em dibêjin kî çi mafê wî heye bira ême jî hebe. Ne kim ne zêde. Ez dibêjim tiştekî lazim e li Amerîka û li Ewropa êdî Kurd wek navendên konsolosxana Kurd û Kurdistanî vekin. Yani em dibên komel bira hebin. Ama êdî her welatê da wek navenda sentrekî Kurd û Kurdistanî hebe. Mesela Amerîka li Washingtonê New Yorkê çima sentrek min we henî nebe. Xebatek profesyonelî ama rihê amatörî. Em karin li wê derê ji bo dîplomasiyê, ji bo hukukê, ji bo lobiyê, ji bo aboriyê, ji bo dijîtalîzmê, ji bo sıxintiyên panabera li Amerîka sentrekî wanî vekin. Yani ne pir zor e. Em aboriya Kurda jî goreviye. Em êdî wexfa vekin. Êdî holdinga vekin. Yani ji bo aboriya pêşketinê em van tişta bikin. Li Ewropa jî em vana bikin. Êdî di diasporayê da em sentrê wanî vekin, pirsgirêkê gel bêtir çareser bikin. Herî bêtir îro penaberkî gava bê eger bê van sentra çareser bibîne. Yaxuna ciwanê me ana dikevin kriminalîze, dikevin narkotîkê, dikevin nav çeta, dikevin nav tiştê nebaş.
û em ciwana hunda dikin. rast e. Em pirsgirêkê wanê civakî wanê hiqûqî aborî çareser bikinse ew naçin wan ciyê çetan û mafyan û tiştê nebaş. Ji bo wî êdî em yekîtî li vê derê dest pê dike. Yekîtî bi gotinê nabe, di kirinê da yekîtî dibe. Ji bo Rast wî e. em gerek pirsgirêka civaka xwe jî çareser bikin. Gava işte Rojava da derket olê heyva sor û em bêjin Wexfa Barzanî bi hev re xebat kir, çi tiştê xweş derket. Demek ki em vana gere zêde bikin. Çima holdingê me, wexfê me zêde nabin, em projeyên çandî, projeyên medyayî, projeyên dijîtalî bikar nayînin. Mesela zemînakî. Ana em hemû trompêl bikartînin, navigasyona me heye. Newsa? Çima navigasyonekî Kurdî çênebe? Çikêmekê me, ama bêj. Ya jî dijîtalê da Kurdistanekî em çêkin. Yani hemû dijîtalê da em bikevin Wartoyê Licê, gundê Sîsê ya jî gundê em bêjin we, ew li wê derê dîroka wî, gundê wî ewa Googleê nîşan bide tişkî ma çi dibe ev ya? Em tişkî wanî çêkin. İşte em hatine vî qadê. Gerek van tişta bê çêkinin. İşte aborî û xebat van tişta da dibe yek. Ciwanê me gelek hene Rojelatî, Rojavayî, Başûrî, Bakurî vana bînin ber hevdû teknolojik proje bidin ber wan. Bira karsazê me jî alîkarê wan bibin. Em van tişta da bibin yek. Em çima nakin? Em ê benda çi bin? Ev pirsgirêkê gelê xwe em çare nekin, ti sîstemê dest bavêjê wan. İşte ev kêmaniya me hemû ye. Em êdî wexta gotinê nineye, wexta kirinê ye. Di kirinê de em bibin yek. Mesela karsazê me Awropa, Rojelatî, Rojavayî, Başûrî, Bakurî çima bi hewra saziya ava nakin, holdînga ava nakin û xebatkarên Kurd nadin xebtandin. Çima nekin? Îro gelek însanê me gelek zehmetî dan. İşte li welatê me îş û kartine însan dikevin tiştê nebaş. Fuhuşê, işte uyuşturucuyê, kumarê filan. Paş em dibêjin ya sistem tiştê nebaş dibe me dike. Pekî em çi dikin? Wezîfê sistemê ew e. Wezîfê me çi ye? Ji bo wî pêşniyarekî min heye. Di jiyana Kurda da gerek qumberê sê qumberê jiyanê hebe. Yek qumbere ji xwe re ji bo jiyana xwe, ji bo malbata xwe, yek jî ji bo welatê xwe deyne. Ev nebese em pêşketinê nakin. Ez dîsa dubare spasiya xwe ji we re dikim û bi taybet ev ji bo van pêvajoyê da xebatên kî bûye se. Serok Birêz Öcalan, Birêz Mesûd Barzanî, Birêz Mesrûr Barzanî, Birêz Talabanî, Birêz Nêçîrvan Barzanî, Mazlûm Ebdî û partiyê me Rojelatî û Bakurî ji bo hemû a jî spasiya xwe dikim û hurmetê xwe minnetkarîya xwe ji we re pêşkişt. Mamoste tu li Amerîkayê bû pir Kurd hene li wê derê teqet derdorê Kurdan jî dîtin yani ê ku li me temaşe dikin heqeten bala wan li ser Kurd û Kurdistanê Gelek kes ve temaşe dikin. Bi rastî yani ez gelek kesa min dît mesela çend programê me kiribûn ya got wala me bedran dere û Adem û Erdal em gelek temaşe dikin bi hesretin li wê derê bêtir hesrete. Ez vî tiştî bêjim li Amerîka û Kanadayê vî 5-6 salê dawiyê bi rastî jî herema Serhedê nêzîkî 200,000 însan hatine dibêjin. Ji Agiriyê, ji Iğdirê, ji Erzurumê, ji Mûşê pir kes hatine wan dera û Dêrsimê jî pir hatine. Hinkî Maraşî jî çûne Alî Kanada dibêjin. Bi rastî lazim e li wê derê vî sentrekî çêbe û vî civakê jî bibe. Binêrin eger em vî valayiyê tije nekin,
تقلي ما وجواني ما بكم تشتي كريميناليزه ويشاري او بروغراما كدولة ترك لمتروبولا صالي نوتيوان دا كر وانا جي ام دبينن تأفتش لأوروبا جي تشيبه جبوي وي ادي وقتا قوتنينن وقتا كرنية اگر دوی سنگی مدار رحي نتوي كرد كردستاني هيا بچك gerek ام ادي دست بكن سلاو ريج حرمتي من هيا سي قنبراج بوي ما جرينجا مالاتي آوا بوی وسیله ام جی ریز و حرمت خواج حمی کردین ما یل امریکای کانادا را دشینن و ای کل ما تماشید که مالاوی آوا هر هبن گلک سپاس شکمامست سر كابتن بومه هوانو جوارا جی گلک سپاس جبیر نکن ببن ابونه ام وی کانال مزیم بکن هر هبن سبیم به ورانه